Botan. Botan ku di geliyê xwe de hêlîna evîna dihewîne û bi robarê xwe jînê direjîne nava dilê evîndaran. Botan evîna dilê evîndaran, şaristaniya 12,000 salan. Paytexta xeyalê min, xeyalê min yê ku bê xwedî û têkçûyî. Warê evînê bê miraz. Îro di wêneyekê de dîsa rastî te hatim. Jinek botî. Xuya ku mîna te hişk û dengezet di ber kevirê qulqulî de li hindav çemê te çong vedabû. Di destê wê de pênûs û lênûs. Weke kevirê te yî qulqulî qul û mil bû dilê min. Diherikîne pênûsa xwe li ser nûska canemêrg. Giliya te li kîjan Xwedê an jî Xwedawenda dike? Ma ne tu nebûyî eşqgeh ji Mem û Zînê, ji Zagros û Gulîzerê re? Tu bûyî gora çend evîndarên din, te çend nûcîvan bê miraz hiştine? Dibe ew jî yek ji wan be. Na, na. Ew jî yek ji wan e. Navê wê Xetîce ye. Dilhêjar û bêkes, dilbirîn, dilokvan e. Nivîsar û helbestvan e. Hîn jî li ser vê şêverê li benda hezkiriyê xwe ye. Çavê wê li rê ne, riya ke bê sîroşîn, guh bide dengê wê û wê di himêza xwe de di cîh bike Botan. Botan! Evîna, evîna dilê bê miradan. Evîna dilê evîndaran. Botan.